Xeml û xêza cilên Kurdî dema ku helkefta yanî munasebek Kurdî hebê çiqas xort û keçê me bikarin cilê Kurdî li xwe bikin tiştekî baş e. Lê ku rojane ez bawer dikim zehmet e. Ez weke keçeke Kurd dibînim xweş em cilê Kurdî xwe kin em her munasebe xwe dikin bes rojê adî de dibînim çekî zehmet e li ina em heyateke emelî didê muwezif in çin û tim çekî zehmet e. Ez wek keçek Kurd ez gelgî keyfa min ji cilê Kurdî re tê. Ez dixwazim her keçik li xwe bike. Ji berî niha me dersê Kurdî dibir her ders min cilê Kurdî li xwe kir. Lê ez şareyê de dimeşîm no xelkê nezrek teecub li min fekirîn yanî çiva keçikek tenê ev cile li xwe kir. Ez dixwazim keçik hemî li xwe bikin da bo tiştek normal adî yanî nêv keçikên me de belav bû. Ez jî keçikek Kurdî me, ez ji Efrînê me. Tu zanî cilê Kurdî li wê derê jî gelkî spehî ne û li vê derê jî. Bes rastî di munasebate de xweş in. Yanî elwanê we xweş in wek rengê buharê ne der. Bes di heyata emelî de piçkî zehmet e. Lê ez dixwazim her munasebe wer ew dîm û ji xwe re li xwe kê. Û heta xort jî wextê li xwe dikin gelkî xweş e. Yanî ew pîrek li xwe dikin û ew şerpê Kurdî li xwe dikin gelkî xweş e. Yanî ino miho bi Kurdiyete xwe dihese û gelkî miho kêfxweş dibe. Keçeke Kurd ez dibînim meselen cil û belkî Kurdî gelkî baş in ke mustemeyê me de meselen nû cilkî gelkî gelkî xweşik e bes yanî ne emelî ye ebeden nû meselen ke miletê Dêrikê eglebî heyata me emelî ye ji ber çiku em muwezif in û gelek karê me heye jî em cilê Kurdî meselen tu dibînî dirêj tê an meselen yanî ne mirtah e tê de ji ber çiku ji ber welê û ez dibînim min meselen cilê Kurdî munasebata de gelkî baş in ez dixwazim min em hemî xwe kin munasebatê Kurdî de ji ber çiku em ji bîr nekin. Nerîna min cilê Kurdî baş in dema folklora xwe bîne bîra xwe ma ecdada we bîne bîra xwe ka çawanê pî pîşa me cilê Kurdî li xwe dikiran bes rojane ne gelekî ez pêre me ji ber heyata te wir pêre çê dibe tu herê cilê Kurdî ne seyê îqlîm xwe kê ne gelekî kêfa min. Li cilûbergî Kurdî re cilûbergî ewa fermî ye yanî xelkî Kurdistan berdewam ew cile leber dekin li hemû katêk li hemû şwênêk be bê bon û be bê munasebe bi hemû ştêk yanî etwan leber dekin bi şêweyekî îtiyadî. Wê xelkî Kurdistan li hemû katêk û li hemû şwênêk leber dekin. Min li Zankoyê Selahedîn exwînim û zor car leber dekim bi şêweyekî asayî dewam dekim bi cilûbergî Kurdî û carî wa heye mamosteş leber dikin. Bi rastî yanî min cilê kurdî yanî cilûbergê me yê kurdî nasnama me hewiya me didê naskirin ji miletê cîhanê bi tevahî re netewa me didê naskirin kurdîniya me didê naskirin yanî ez bi hêvî me bi rastî ez û xwe yek ji we kesî me ku ez gelekî ji cilûbergê kurdî hez dikim lê niha bûye mixabin yanî tenê di bûyer û helkeftinên netewî û neştîmaniyên kurdî de tên lixwekirin yên folklorî yanî Cilûbergê kurdî tevlî ku ne cilûbergê folklorî ne lê tenê ma ji bo keletor. Em bi hêvî ne ku demê bê de nefşê nû bi cilûbergê kurdî em derkevin tevahî piçûk û mezin em bi cilûbergê kurdî derkevin cada derkevin li ser kar derkevin bibin cilûbergên me yên normalê ku rojane em li xwe dikin lê tevlî ku dem Berûguhertinên nûjen diçin hedîs yanî tetewur çêdibe lê em bi hêvî ne yanî bi rastî ez gelekî ji hij cilûbergê kurdî dikim.